Li xwarê heke pîrek dengê me çîwa na bera li va tewsiyê min gelkî diqat bikin. Dibê di filan malê de bereket heye. Di filan malê de bereket nîne. Bereketa mala feqîriya mala ji çi çêdibî ez ê ji we re bêjim. Hûn bixwazin xêr û bereket di mala we de hebî, yek, zilam bî pîrek bî. Ji derve ku hat bê silav bera derbas nebî. Zilam bî pîrek bî. Ku hûn çûne mala xwe li derî xin. Weke nizam çama deriya venekin nekevin hindirû. Di du. Bera deriyê we dewamnî ji mêvana re vekirî bî. Mala bê mêvan deriyê wê malê ji bereketê re asê ya. Xwe bielimênin dana sedeqê. Mal bi sedeqa zêde dibî. Ti carî neynûkê xwe nekin ber diranê xwe. Neynûkê xwe nekeritênin, bi neynûka diranê xwe paqij nekin. Haş paqijiya mala hebin, ev kêzik û pîrê dibêjin ev ê got tevnika di mala de çêdikin, ew jî fiqre di mala de. Ji wan re jî misade nekin. Neynûkê xwe xwe bielmênin rojê pêşemba û duşemba jêkin. Heke pîrek guhdarî dikin, pîrek ku çû banyo ew mûyê wana ku bi diranê şeve dimênî wan wa bera di banyo de nehêlin, bidine hev û bavêjine çopê, sêhr û cin Xwe li wan wa digirin, vê jî zanibin. Malê bê xwedî destê xwe navêjinê. Destê xwe navêjin malê bê xwedî. Bera mirin tim li bîra we bî. Ti carî nekevin nabeyna di însana. Ew jî bêqudûşîtî jê çêdibî. Heta îmkana we hebî bi şevê tenê di hundirûkî de nerazin. Heta îmkana we hebî bi şevê bi tenê li hundirûkî nerazin. Tazî nerazin. Cilê xwe nekin bin serê xwe. Tazî nerazin. Cilê xwe nekin bin serê xwe. Tembaha min li we bî. A ti carî wilo nekin. Yanî destê xwe nedine ber rûyê xwe, ew jî oxursizîtî jê çêdibî. Ji nixumandina eyb û qusûra re weke şevê bin. Kesî bê qusûr, bê eyb nîne. Çawa Xwedê me distirênî, em jî hevdû em bistirênin. Ji bonî siheta xwe jî nan û nanê germ û şîraniyê bi hevdû re nexwin. Mîdê dipeqênî, mîdê xera dikî. Ev ê jî zanibin. Nanê got firidî erdê pêl wî nanî nekin. Nan diweşî difiridî pêlêkirina Ku mirov pêl nan kî ew jî feqîrî jê çêdibî Xwedê Teala diqeherî. Şînayiya neşewitînin. Qaşûlê sîrê, pîvazê, qaşûlê sêva yanî tiştê tir di malê de neşewitînin ti carî. Belê. Ku eqlê te hebî, riya ku kes tê de neçî, tu jî di wê rê de neçe. Çilo mesela rêka batê di vir re çî, milet di vir re çî batê dike, di kêla xalo re diçî, kes di xerbeqa re naçî. Nebêje wele ez ê di xerbeqa re herime batê. Mîsal yanî riya ku kes tê de neçî, tu jî di wê rê re neçe. Min. Cilê xwe li ser xwe nedirû. Cilê xwe li ser xwe nedirû. Cilê te qetaha, neynu pişkoke te qetaha, ji xwe kew bidirû. Cila li xwe ti carî nedirûn. Cilê xwe ê binî weke etlêt, weke terpêk dewamlî rûniştî li xwe kin. Dewamlî rûniştî li xwe kin. Li pêşiya alima ti carî nemeşin Xwedê diqeherî. Li pêşiya alima ti carî nemeşin. Diranê xwe nesîqirênin. Tedî hin wilo dikin wilo deng ji ciranê xwe derdixin. Ew jî oxursiziya, ew jî tiştekî ne baş e. Bi edeb û bi terbiye li ser xwarinê rûnin. Edeb û terbiya ser xwarinê çi ye? Ev e. Şipiya xwarinê nexwin, dirêjkirî nexwin. Destê xwe dirêjî ber hevalê xwe nekin. Gon bi hina re bixwin we ya xwe mêvane wa û bi wa re bixwin li pariye wa nemeyzênin. Xwe bi xwarinê zaf aciz nekin. Xwarin çiqa xwe jî bî bixwin ema hevqasikî jê vala bihêlin. Însanê ji we mestir nebak newa ber lingê xwe. Mesela Hecî Mihemed ji mestir e. Hecî Mihemed ka were vir. Ev çi ye bêedebî ye. Ti carî ê ji we mestir nebêjine wa werine vê derê. Ti carî navê dê û bavê xwe nebêjin. Bêjin ya bo, bêjin ya dê. Navê mezinê xwe nebêjin. Navê mezinê xwe nebêjin. Û nebakine wa ber lingê xwe, win herin ber lingê wan a. Wele win îhtiyacî ke wa jî temîn bikin, Bakirina mezin a ber lingê mero bakî wa ber lingê xwe bêedebiya, bêexlaqiya. Weke me got bê silav jî deriyê mala xwe re derbas neba. Xwe ser dîwarê malê re neqevêza, şibakê re nekeve hindirû. Şibakê re nekeve hindirû. Navê pîrekê xwe bêjin, ber pîrekê we jî navê we bêjî. Silava li ser hevdû jî îhmal nekin. Win ketine hindirû jî bera devê we li ken bî. Bi mikûs û me'dê pîs nekevine hindirû. Ji bo nîxatirê go xêr û bereket, huzûr bikevî wê malê. Deriyê xwe ti carî li ber mêvana asê nekin. Deriyê xwe li ber mêvana asê nekin. Mala xwe bê taat û îbadet nehêlin. Weke pêxemberê me jî gotiya, Mala xwe jî nekine weke tirbê, nekine weke cebal. Yanî ber di mala we de Quran bê xwendin. Mala ku Quran tê de neyê xwendin, ew mal weke ceban e. Xêr di wê malê de jî nîne. Va tembihê min ji zarokê xwe re jî bêjin, cîranê xwe re jî bêjin. Axleb jî li ser nênûka ez tembê dikim gelek însan yanî tên derdê xwe ji me re dibêjin, nexweşiyê xwe. Axlebê wana jî ev ê ku dîn dibin cin min li wa dixin bedire dikevin sebebê wa ditiştin neynûk in û por a. Neynûk û por. Ha ji vî tiştî. Hebin. Ev tiştê ku min got hemû tiştê exlaq û edebiya îslamî ne. Ji bo we li min guhdarî kir Xwedê ji we razî bî. Carkî dî ji bo rihê pêxember û heval û ehl û kesê wî, ji bo rihê miriyê cemaeta hazir, xusûsen ji bo rihê vî merhûmê ha ku wefat kiriya û em teziya wî na. El Fatiha.